şandeya Dem Partiye ku derbarê pêvajoyê de misyona Abdullah Öcalan wê çawa be û pêvajoya bêçekkirinê dê çawa pêkwere de bersivên giring da ji rojnamavanan re axivî bûn. Endamê şandeya İmraliye ya Dem Partiye Mithat Sancar, endamê sekreteryaya İmraliye Çetin Arkaş û siyasetmedar Gültan Kışanak derbarê geşedanên pêvajoyê di otelek de civîna çapemeniyê li darxistin. Di civînê de gelek nûnerên saziyên çapemeniyê hebûn. Di destpêkê de şandeyê diyar kir ku pêvajo gihîştiya asteke hiqûqî û anî ziman ku di demên dîrokî de derbas dibin. Piştre pirsên rojnamegeran bersivandin. Mithat Sancar diyar kir ku di hevdîtinên dawiyên İmraliye ve hatin kirin de ji bo çekberdanê bengawaziyeke nû nehatiye kirin û ha got. Birêz Öcalan heta vê demê ji bo pêvajoya bêçekkirinê de misyoneke girîng girtiye ser xwe. Ji niha şûn ve şopandina bêçekkirinê ji aliyê desteyan û bin desteyan vebêkirin. Mithat Sancar anê ziman ku ji bo plansazîkirina bêçekkirinê bi Abdullah Öcalan re di navdan û standinê de ne. û li ser vê mijarê plansaziyên ji wan re hatiye eşkerekirin nîne û haberdewam kir. Ji vê şûn de li ser vê mijarê saziyên fermiyê agahdarî bikin. Berdewamiya axaftina xwe de Mithat Sancar bilêv kir ku desteya şopandin û tespîtê civîna xwe ya yekemîn nidarxist û desteyên ku li bin vê desteyê bixebitin rê û rêbazên wan hêj nediyarin û ya bi herîzê de tê merakkirin bin desteya koordînasyona bêçekkirin û stratejiyê dê çawa xebatên xwe bimeşîne û ha got. Ew deste ji bo pêvajoya bêçekkirinê xebatên xwe bimeşîne. Li em hêj nizanin ka ew deste dê çawa xebatên xwe bimeşîne. Mithat Sancar li ser girîngiya bicêhkirtina Abdullah Öcalan a ji vê bin desteyê de sekinî û ew tiştanîn ziman. Yê misyoneke çawa bigire ew ê bêdiyar kirin. Nêzîkatiyeke bi vê rengê heye ku hemû kes dibêje divê ew misyonekê wiha bigire. Em dixwazin ku Birêz Öcalan di vê pêvajoyê de çalak be û misyona vê bê pênasekirin. Ew mijar rojên pêşiya me de dê bêdiyar kirin. Pêvajoyeke ew qas dijwar de divê rêya birêvebirinê bêvekirin. Yekserên biçin Ankara'yê nûçegihana me Gönül Gün li wir amade be em agahiyên berfireh jê bigirin. Gönül derbarê pêvajoyê de çi hûrgulî yan jî çi agahiyên nû hene em wan hanê jê bigirin. Gönül quvvet be tu bi xêratî bernameyê. Gönül ev civîn doh pêkat endamên şandeya İmraliya Dem Partiye yek ji wan Mithat Sancar jî duê civînê de amade bû. Herî zêde jî agahiyên ku wî parvekirin û me wek nûçe da di heman demê de endamê sekreteriya İmraliye Çetin Arkaş jî duê civînê de amade bû. Dîsa siyasetmedar Gültan Kışanak jî hebû. Gelek nêrîn hatin dayîn derbarê pêvajoyê de dîsa em hûrguliyan ji te bigirin. Divan demên dawî de jî di medyaya Tirkiyeyê de jî gelek agahî tên parvekirin ji bo rêveçûna pêvajoyê. Bi taybet piştî ku civîna xwe yekem di 24 Tebaxê de lîjine pêkanî şûn de êdî rêveçûna pêvajoyê hêdî zelal dibe. Agahiyên berfireh li gel te ne? Belê navdo şandeya İmraliyê li Ankara'yê bi rojnamegeran re civiya ev civîneke girtî bû em ji wek nûçe TV beşdarê vê civînî bûn. Endamê şandeya İmraliye Dem Partî Mithat Sancar, endamê sekreteriya İmraliyê Çetin Arkaş û siyasetmedar Gültan Kışanak beşdar bû. Gelek rojnamegerên Tirk û Kurd beşdarê vê civînî bûn û gelek pirs ji şandeyê li ser pêvajoyê hat pirsîn. Bi rastî civînekî dirêj bû ji ber wê jî em nikarin niha vê dema diyar de hemû axaftinên vê civînê ji were ragihînin lê hin mijarên weke em dikarin girîk penase bikin û derketine pê ji were ragihînin. Pirsê rojnamegeran gelek bûn û yek ji wan ev bû ku hat pirsîn ku li ser girtina Abdullah Öcalan wê di komisyonê de çawa be hat pirsîn. Wisa bersivda Mithat Sancar got ku ev jî li bendîne Öcalan di komisyonê de cî bigire derbarê vê mijarê de wê şandeyên dixandin û şopandinê wê biryarî bide wan jî xwestiye Öcalan di komisyonê de cî bigire wê rola xwe bilîze. Wekî din Sancar daxuyaniya Pervîn Buldan ya li ser bicîgirtina Öcalanê di komisyonê de jî bi bîr xist. Her wisa Sancar diyar kir ku got divê rola Öcalanê were zelalkirin di pêvajoyê de were pênasekirin û ji rêya giştirê jî were ragihandin. Wekî din li ser hin îda henin van rojên dawî li ser medya civakî medya tên xweşkirin ku hin nîşe û notên ku li İmraliyê ser hevdîtin İmraliyê tên pelavkirin. Li ser vê jî Sancar got ku ev îda ne rastin hevdîtinên wisa nehatine kirin. Sancar got
hem PKK hem ji Öcalan hem ji rayaderên devletê li ser vî daxuyanî belav kirin. Wekî din li ser rewşa Selahattin Demirtaş û Figen Yüksekdağî jî pirsçêbûn. Sancar li ser vî jî got helbet ev yasa wê wan bihewîne. Lê ji bo ku ev bên azadkirin pêdivî vê yasayê jî nebû ji xwe biryarên dadgehan hebû. Wekî din balkişandin li ser rewşa girtîn nexweş got mijara girtîn nexweş mijareke girîng hesas û vicdanî ji ber ku hin girtîn niha bi mirinê re rûbirîne divî demildest girtîn nexweşî bên azadkirin. Wekî din di wê civîna do de Gülten Kişanek ji axivî got divî ev pêvajo weke pêvajoweke ku bi tenê di navbera îmralê û devletê de neyê dîtin divî civak bi xwe divî pêvajoyî de bibe kirde û pêş de be. Her wisa Gülten Kişanek ku ji binê mijara bêçekirinê divî demokrasî û pirsgirêkên sereke yên mesela Kurd jî bên axiftin. Her wisa Kişanek got divê civaka sivîl, saziyên sivîl, akademisyen û hukuknas û partiyên siyasî din jî bikaribin beşdarê vê pêvajoyê bibin. Her wisa Kişanek li axaftina xwe zêde kir û got ku ev şande û komisyonekî hatine avakirin de divê gelek aliyên civakê jî bikaribe cî bigire. Wekî din endamê sekreterya İmralı'yı Çetin Arka jî axivî got piştî ku ev ji girtîgehê derket hem her li qadiye li gelek bajarên cuda de bi gel re dicive got li ser pêvajoyê hem hêvî hem jî metirsî û endîşeyên civakê heye. Ew hewl dide hem pirsên gel bibersivîne hem jî hêvî wan xurt bike. Weke me got du civînekî de pir dirêj bû û lê dema me jî diyar e helbet em nikarin hemû agahiyan ragihînin lê mijarên ku wek mijarên sereke derketin pêş ev em dikarin bibêjin. Gönül ez dixwazim vê bipirsim herî dawî ji bo çûyîna İmraliyê bi taybet ji bo çûyîna şandeya İmraliya Dem Partiyê ku biçin İmralî hevdîtin bikin ta agahî hene divê derbarê de yan ji divê civînê de kesî pirs kir di demek nêz divê ev hevdîtin çênebe? Belê do divê civînê de taybet agahiyê gusa nehat dayîn yanî gelo şandeyê İmralî wê demek nêz de biçe yan na lê dema pêvîst ku ji xwe şande Dem Partî û Raya Giştî re radgihîne ku bibe ji xwe vî agahiya me jî hebe em jî dişopînin. Baş em gelekî spas dikin Gönül agahiyên berfireh derbarê wê civînê de jî te bi me re parve kirin qwet veştere. Dem baş.